Hela me siqintî kewê mezin hebû. Heqeten siqintî kewlo mezin hebû ew semtê vî alî navbera Arî Cadesî û Petrol Cadesî dewamî siqintî lî bû. Siqintîke zeh mezin hebû. Ev şeş heft meha pê ve weraşmîş bûn. Werhasilî hem eletrîk qurûmû hem belediye. Em pê ve weraşmîş bûn. Belediyê cî da me. Cê terefo da me. Û eletrîk qurûmû jî kê pê ve weraşmîş bû ew jî hatin çêkirin. Her îkisine de teşekurê diyorum. Em teşekur dikin ji wan re. Û êdî jî mesele îro şo ande mihelê me rehetlemîş bûne yanî hem Hürriyet Mihelesî bî terefî rehet bûye hem jî qarşiya qe terefekî wê ew jî eynî ji wî terefoyî feydelamîş dibin tişkî zaf xweş çêbûye. Vanê ku tev jî qatqiya wan tê de heye ez teva teşekur dikim. Siqintiya ceryanê hê xelas nebûye. Siqintiya ceryanê ji xwe xelas nebûye û hî jî Batmanê siqintiya ceryanê xelas nabe. Mesela mihelê me û Seyîtler bi hevdî ve baxlî ne. Êvarî Seyîtler mihelesî têleke yê biqete, mihela me jî eletrîkê wê diçin. Em deh caran ser vê disekin em dibêjin ji hevdî biqetînin. Vêga li jorê di terefê me hene her di jî siqintêlî ne. Em wê ve weraşmîş dibin ku înşallah wê eletrîk qurûmû wê qatqiyê jî bikeve wê ji me re çêkin. Terefekî bavîne nava wan ke me ji vê sorrê jî xilas kin. Di wir de jî siqintîke me mezin heye. Gere ew jî ji me re çêbibe. Doxalgaz jî di vêga di cada me Arî Cadesî ve derbas bûye çûye heta unîversîteyê. Heta toqê wan çûye. Ew ka midûr ji me re ev heye. Me jê re got û heta miletwekîlî jî kete dewrê ser vî qonûyê Zîwer Ozdemir. Kete dewrê ku ji bo ew kam helê wana kê doxalgaz di vir re çe çêkirin ji me re soz dane wilo gotine, Saleke dî serê havînî û biharî em ê têkevne mihelê çêkin. Li ser wê em li ser wê jî sekin înşallah wê wê jî çêkin. Soz dane me yanî. Steka me ew e ku înşallah gava ku çêkin têkevne mihela me va mihelê cîranê me jî pê re çêkin. Hem Qarşiyaqa hem Çamlîca ew jî kê eynî dikevne navê ji demir û vir de tev jî têkevne navê zaf xweş çêbibe yanî. Ev sem jî hem wê ji elektrîkê xelas bin hem jî wê ev siqintiyê ku ew dibin wê tev jî xelas bin. Tişkî xweş e.